Zînê Hesen li gel me hazir e. Zînê dema te xweş be, ez dixwazim her çiqasî me biryarên we ji aliyê nûçegihana me jî bihîst dê ji bona kê bûyera 2015 dubare nede, rû nede. We çi biryar girtinin berfirehiya wê ji me re ragihîne niha her kes li me temaşe dike. Bi rastî jî ev teqrîben ev sê heyvê me ya em di istinfarê de ne. Bi taybet ev heftîka Şev û ro dewriyatê me berdewam in. Di nava bajara de, dervî bajara dewriyatê me bi şev û bi ro berdewam in. Him hevalê jin jî û him hevalê xort jî bi hevdû re arîkar in û em dewriyatê xwe jev qut nakin. Ji bo emniyetê yanî. Ji ber wê jî yanî weke gotî tensîqa me bi gelek beşê me re heye. Tensîqa me bi şerta eskerî re heye, tensîqa me bi bi hêza cewherî re heye. Gelek ciha jî em nuqtê xwe tev de digirin weke haciza, nava bajara em tensîqê pev re çêdikin. Deqene weke gotî kesin hene dixwazin texrîba wa bikin em pêşiya va tişta de em disekinin û em nahêlin ku ev tişt çêbibin. Wekî dî jî ji xwe Me me gotiye me biryar daye temîm hatiye me li heme ciha jî me neşir kiriye. Bûne her kes di wî sûretî de bê. Inu şahnê mezin ji sibe de divê di nava bajara de neçûn newin. Me mator jî heme menع kirine. Heta 22 Adarê saet 6. Wekî dî jî ji xwe ji bo miabira jî Ji bo miabira jî kesê ku çê û tê ew heta halê hazir me menع nekirine. Bes ji bo şahînê barkirî, ji bo şahînê barkirî, ji bo çûn û hatinê ev tişt jî me heme menع kirine. Heta ew jî dikeve piştî 22 Adarê de dîsa wê karê xwe serbest wê kar kin. Ji bo ji bo fîşeka wa jî bi rastî jî heya me Taybet weke gotî me daye vê nuqtê ji ber ku gelek kesayet hene dixwazin texrîba bikin yanî û gelek jî milet heye ji bo va fîşekê tayîş ku li wa dikevin heya me ji va nuqta me gelekî hevalî me şiyarî daye hevala ji bo va nuqta kesê ku fîşeka bavêjê kesê sîlah pê re bê yanî me bi rixset bê sîlah bi rixset bê ne rixsetkirî bê jî yanî me ev tişt menع kiriye. Em musadere dikin, em sîlah musadere dikin, em heyvekê hebs dina wa kesê goraj ne sîlah. Belê peyama we ya dawî hûn dixwazin çi bêjin ji bona kê xelkên niha li me temaşe dikin her wiha ji bona kê Newroza 2025 an? Bi rastî dîsa em dibêjin em dibê bi şev û biro em alîkar in bi vî miletî re û em dibin xidmeta vî miletî de ne. Em bi hêvî ne ku miletê me jî bi me re alîkar bê. Di va rojê hal û de bûna weke gotî kesin hene niha dîsa me da xuyakirin. Va fîşekê got avêjin, va fîşekê tayîş gul alemê dikevin. Yanî wextê bibînin ku tişteke wilo heye ew jî alîkar bin bi me re. Di va nuqtê halû de. Belê em bi hêviya ku Newroza 2025 an serkeftî û bi aramiyeke gelekî baş derbas bibe. Newroza 2025 an li te pîroz dikim û spas ji bona kê tevlîbûna te Zêna Hesen Zînê Hesen Fermandariya Giştî ya Hêzên Asayîşa Jin a Kantona Cezîrê gelekî spas ji bona kê van agahiyên ku te bi me re parve kirin. Em jî spasiya we dikin û dîsa em dibêjin Newroza 2025 em li miletê xwe, li serokê xwe, li her kesî weke gotî li ser vê erdê dijîn em li wa pîroz û bimbarik dikin. Gelekî spas.